Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Hemd ji Rabbê alemê re bin, salat û selam li ser pêxemberê me Hezretî Muhammed Mistefa bin. Salat û selam li ser ehlê wî û eshabiyê wî teveka bin heta roja qiyametê. Gelî misilmana em niha li Medîna Munewer in, weke ku hûn dibînin ewan minarê ku xuya dikin minarê camiya Pêxember aleyhî selatû weselam in. Medîne cihê edeb û terbiyê ya, cihê ilmê ya, cihê wehyê ya, cihê sehabiya ya, Cihê efdelê mexlûqata Hezretî Muhammed Mistefa ye. Gelî misilmana li dora Medînê jî hinek camî hene. Mesela aha ev camiya ku hûn dibînin ev camiya biçûçik jê re dibêjin camiya Hezretî Elî. Yanî Pêxember aleyhî selatû weselam di wextê eyda de, di wextê li mêja baranê de dihat li va ciha li mêj dikir, di pey re di wexta Hezretî Elî de wî jî li wê dê li mêj kiriya û êdî di pey re camî çêkirine navê Hezretî Elî li ser danîne. Mohalo tê jî ev jî camiya Hezretî Ebûbekirê Sidîq a. Ev der jî cihê ku Pêxember aleyhî selat weselam berê ev der meydan bû, çol bû. Pêxember aleyhî selam li va dera li mêj kiriya. Di pey Pêxember aleyhî selam de jî Hezretî Ebûbekir jî li mêja eydê wa li van dera kiriye, êdî camîkik bi navê wî jî çêkirina, jê re tê gotin Camiya Hezretî Ebûbekir. Gelê misilmana ev camiya ku em dibînin jî jê re tê gotin Xemama Mescidî, Camiya Xemama yanî xemam bi erebî mana ewr a. Pêxember aleyhî selatû weselam li mêja eydê, li mêja baranê, teleba baranê li vê dirê kiriya. Piştî ku Pêxember aleyhî selam li vê dirê li mêj kiriya, li ser Pêxember re ewr çêbûwa. Camiyê dîn pey re înşa kirine û gotine Camiya Xemama yanî bi navê ewr. Tabî li mêjê wextê di va camiye de nayêne kirin. Camiya Hezretê Umer jî li wî ya liya li pişta camiya Mescidil Xemamê ya. Li mêjê wextê di va camiye de nayêne kirin. Çunku camiya Pêxember aleyhî selatû weselam li vê derê ya. Xêra camiya Pêxember aleyhî selatû weselam ji bona ku zêde ya. Misilman tevek jî li camiya Pêxember aleyhî selam li wê dê li mêj dikin. Çunku Pêxember aleyhî selatû weselam gotiya ji bona li mêjê miho herê ba sê camiya va. Camiya Heremê yanî ya Mekkeha Mukerreme camiya Kabê û camiya Qudsê û camiya Min yanî camiya Mescid-i Nebewî ya Pêxember aleyhî selam li mêja li camiya Kabê xêra wê bi 100,000 ye. Yanî li mêj li Kabê gumho du rik'at sinet bike Xwedê Teala xêra wê bi 100,000 qebûl dike. Xêra li mêja li camiya Pêxember aleyhî selat weselam jî bi hezariya. Yanî mesela însanekî du rik'at sinet li vê dirê bike li camiya Pêxember aleyhî selam bike Xwedê bi hezarî jê re qebûl dike. Camiya Qudsê jî xêra wê mezin a. Yanî va her va her sê camiya miho ji bona ziyaretiya wa were û li wa limêj bike. Êdî ji ber wê yekê ji bona ku xêra limêjkirina li camiya Pêxember aleyhî selam zehf a, milet li van camiyê dorê limêj nake hemû têne camiya Pêxember aleyhî selam. A niha em ketina hewşa camiya Pêxember aleyhî selam de. Ev der weke ku hûn dibînin di wextê li mêja de ev der têne dagirtin. Mesela evan barîqetê kesk eskerî yê ku li vê dê xizmetê dikin wa diedilênin. Cihekî ku lewitî temîz dikin milet li cihê dî li mêj dike. Cihê pîreka eyriya, cihê zilama eyriya û ti cara jî ev der vala namênê. Mesela weke hûn dibînin saet ji duwazdeha derbas bûye jî hê jî milet li va deraya yê gotin ji xwe re sineta dikin, yê gotin selata li ser pêxember aleyhî selat weselam didin, yê ku ji xwe re Quranê dixwînin. Mesela heta ku çavê we dibînî ev hemû hewşa camiya pêxember aleyhî selat weselam a. Berê malûma wextê ku pêxember aleyhî selat weselam ji Mekkeha Mukerrema hate Medîna Munewwera, pêşî hate Qubayê, li wê derê camiyek ava kir. Di Quranê de jî behsa wê camiyê diçe. Ewilê mescidê ku hatine avakirin di îslamiyetê de, yanî piştî ku pêxember aleyhîsselam bû pêxember, ewilê mescida ku hatî avakirin Mescida Qubayê ya. Pêxember aleyhî selat we selam ji Medîna Munewera heftiyê cana rojekê cana du roja diçû camiya Qubayê û li wê dirê li mêj dikir. Û Pêxember aleyhî selam di derheqê camiya Qubayê de wiha gotiya, gotiye însanekî ku destilmêj bigirê û werê Mescidil Qubayê Du rekaat li mêj bike Xwedê Teala xêra umrekê jê re hasil dike. Gelê misilmana payra mesela Mescidil Qibleteyn heya camiya ku du qiblê wê hene Pêxember aleyhîsselam pêşî wextê li mêj dikir berê xwe dida Qudisê lê belê dilê wî bi Kabê ve bû heta dibê Wextê li Kabê Pêxember aleyhîsselam li mêj dikir jî nêzî Hecerul Eswed û Ruknê Yemanî yanî di arawa de wilo li Qudsê dimeyzan. Yanî piçikî Kabe jî didît, Kabe jî dida pêşiya xwe. Êdî Xuda Azze we Cella di wextê li mêjê de, wextê Pêxember aleyhîsselam ser li mêjê de ya wiha dibêje, dibê em Zanin em dibînin ku dilê te bi Kabê ve ya. Niha em ê berê te bizîvirê ne ber Kabê ve. Em ê Kabê ji te re bikine qibla. Berê xwe bide Kabê. Pêxember aleyhîsselam di wextê limêjê de ew sehabî bi cemaet limêj dikin û berê xwe dizîvirênê didê Kabê. û misilman jî pê re berê xwe didine Kabê. Ew camî niha du qiblê wê hene. Qibleke wê li Kabê dimeyzênê, qibleke wê jî li Qudisê dimeyzênê. Yanî me xwedê got miho berê xwe didê qiblê, Qudis li pey miho dimînê. Gelê misilmana evana jî xizmetkarê camiya Pêxember aleyhîsselam in. Mezê evana hewşa camiyê paqij dikin. Heqîqeten cihekî temîz e Medîna. Medîne temîz e, Medîna cihê medeniyetê ye, Medîna cihê edeb û terbiyê ye. Li Medînê miho di elimê limêjê yanî bêmihoyê çilo limêjkê. Ha bêmihoyê çilo limêjkê. Li mêja li Medînê bi xuşûa di Medînê de zêde ecele nakin li mêjê. Gelê misilmana a ev deriyê ku hûn dibînin ba wê qiba wê minara kesk ew der Babusselama. Di wir re miho diçê selamê li pêxember aleyhî selat we selam didê û ew quba kesk jî cihê rewda pêxember aleyhî selam a yanî qebra pêxember aleyhî selam li wê derê ya. Ara wê qubê û mînbera pêxember aleyhî selam çi ku ew qub li ser Rewda pêxember hatiye avakirin. Pêxember aleyhî selam li oda diya me Aîşe medfûn e. Pêxemberê me gotiye ara mala min û mînbera min bexçekek ji bexçê cennetê ye. Gotiye mînbera min jî li ser hewdê min e. Misilmanê gotê neva dira niha halê hazir randevûliya berê. Serbestî bû her kesekî dihat diçû hundir wê rewdê ji xwe re li mêj dikirin Quran dixwend heta ku dibetilîn û êdî derdiketin ama niha bi sirayê ya yanî got sira tê miho randivuwa miho hat bi sirayê miho diçê direka sinet dikê hinek dua dikê û miho peyre tê selamê pêxember aleyhî selam didê û miho derdikevê. Camiya Pêxember aleyhî selat we selam di wexta Pêxember aleyhî selam de ne hevqasî mezin bû. Piştî di wexta Hezretê Ebubekir, Hezretê Umer, Hezretê Osman wa da heta giha dewra Sultana wa hindo hindo li gorî îhtiyacê wilo genîş kirin, zêde kirin. Niha nêzî çend hezar însan bi hev re li camiya Pêxember aleyhî selam karin li mêj bikin. Hewşa wê jî mezin e weke ku we dît. Hicrê yanî malê pîrekê Pêxember aleyhî selam bi camiyê vebûn hingî. Niha ewana jî hemû bûne camî. Zilam genelikle li vî aliyê pêş li mêj dikin. Pîrek jî hem li vî aliyê milê rastê ji aliyê pişt ve û yê wî alî milê çepê ve ji aliyê pişt ve û pîrek jî li wa da ji xwe re li mêja xwe bi cimat dikin. Zaten hedîsa Pêxember aleyhîsselam gotiye însanekî got 40 wextî bi tekbîra ewil re bigihê li mêja cimatê li mêja xwe bi cimat bike bigihê tekbîra ewil Xuda Azze we Cella di beraeta di diyê de beraeta ji nîfaqê û ya ji êgir berê milet dihate Medînê dihate Medînê genelikle heşt rojawa diman 40 wext li mêj digotin em ê bi cimat kin yanî her neqeder ev 40 wext îxtîlaf tê de hebe di seneda hedîsê wa de jî ema însanekî ku hate Medîna Munewer gerek li mêja xwe dewamlî bi cimat bike. Ji ber wê yekê mesela li binê otêla wa mescid nînin yanî camî nînin ji bo ku temamê otêla li Medînê nêzî camiya Pêxember aleyhî selat weselam in. Milet pênc wext li mêjê xwe tê camiya Pêxember aleyhî selat weselam dike. Esselatu vesselam aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselam aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselam aleyke ya Nebiyallah. Pêxember aleyhî selatû weselam gotiya, Win li ku derê bin, wextê ku win selata ser min bidin, melayketên melayket tên ji min re dibêjin bê filan kes selam li te kirina, ez jî cewaba wa didim, ez pê elam dibim. Lê belê wextê ku werine ziyareta min, werine ser mezelê min, qebra min, ba rewda min û selamê li min bikin, Ez cewaba selama wa didim. Û dîsî Pêxember aleyhî selatû weselam gotiya, Însanekî ku piştî wefata min ziyareta qebra min bike weke ku bi saxî ziyaretiya min kirî. Însanekî ku werê min ziyaret bike şefaeta min jê re helal dibe. Pêxember aleyhî selatû weselam gotiya, Bavê me Îbrahîm Xelîl Mekeha Mukerrema gerandiye heram. Min jî Medîna Munewer gerandiya heram yanî ev jî heram a. Jê re tê ji Mekke û Medînê re tê gotin herameyn yanî cihê muqedes, cihê bi qîmet. Çunku li Mekkehê mala Xuda heye Kabe heye. Li Medînê cihê Hebîbê Xuda, Resûlê Xuda, Muhammed Mistefa heye. Li Medînê gerek miho saygilî bê, bi edeb bê. Xuda Azze we Celle di sûretê Hucurat de gotiye, Gelî însanê ku we îman aniye dengê xwe li ser dengê Pêxember aleyhî selatu we selam neêxin. Heta ku şairekî di wexta Osmanlî de navê wî Nabîa, ew hinek rutbeliyê Osmanlî têne dora Medînê, Yekê rutbelî bê bi çi şiklî lingê xwe bi bal rewda pêxember re dirêj dike. Nabî wî uyarmiş dike. Dibê saqin terkî edebten kûyî mehbûbî Xuda dir bû, nezergahî îlahî bû, meqamî Mistefa dir bû. Dewama şerê heye, dibê eman terka edebê neka, ev der cihê mehbûbê Xuda ya, cihê nezergaha Xuda ya, cihê Muhammed Mistefa ya. Ew camêr lingê xwe bal xwe ve dikişênê. Êdî wextê ku tên têne mescidê di wextê limêjê de muezzin eynî vê qesîdê vê şerê dibêjê. Nabî jê dipirsê dibê ma ew ev kê ji te re gotiya? Dibê wela nizanim pêxemberê Xuda hatiye ziyaretiya min gotiya yekî şair ji ummeta min Dostê min e, hebîbê min e hatiye û ev şar çêkiriya, hûn jî bixwînin zanibin ku min jê qebûl kiriya. Yanî cihê Pêxember aleyhî selatû weselam însanekî hate vê dê Pêxember înşeallah pê ilama. Heta behsa yekî dikin ji zû ve nav nayê bîra min yalniz tê Medîna Munewer pê şeş sala dimênê. Û pey re dibê ez zewqê ji limêja xwe nahilênim demekê ez ne layiqê Resûlullah im ku ez cîranê wî bim, diçê hindirwê rewdê û selamê ser pêxember dikê û digirî bi zarzar dibê ya Resûlê Xuda demekê ez ne layiqê vê dirê me, ez ê ji vê dê herim ez ti zewqê min nedît demekê ez ne layiq im û bayilmîş dikevê hingî diqeherê pêxember aleyhîsselam tê xewna wî û berdaqek şîr didiyê de. Piştî ku di Babûselam re derdikeve yekî cilê wî qetihayî perîşan dibêjê di dibê henî en leka dibê efiyet bê ji te re qed şeribta min yedî Resûlullah el helîb dibê efiyet bê ji te re te ji destê Pêxember aleyhî selatû weselam te şîr vexwariye ev jî dibê tişk û zanê dibê dewamnî ema li cem Pêxember aleyhî selam in dibê ka şîretekê li min bika dibê ti cara kesî kêm nebîne, henekê xwe bi kesî neke. Çunku cihê bajarê Pêxember aleyhî selam û Mekeha Mukerrema miho gerek nebêje çima filan kes halo dike, çima filan kes halo dike. Çunku gelek qencê Xuda li va de hene, qencê Xuda, dostê Xuda, dostê Pêxemberê Xuda li va dera zehf in. Heta dibêjin dibê alimek dibêje seydayê xwe dibêze çima Kabê ka tu çi şîreta li min dikê dibê ti cara qarişmişî kesî neba. Kî çi bikê qarişmişî wan neba. Ew jî tê Kabê di wexta li mêjê de yek dimeyzênê got va yekê pişta xwe daye Kabê. Ev însan dilê xwe de dibêjê. Di dilê xwe de dibê ya ma ev çiqa vî bêedeb a. Meyzê her kesî berê xwe daye Kabê wî jî pişta xwe daye de. Di bakiyê de evê ku pişta xwe daye Kabê di bakê vî vî alimî dibê ka were çê dibê te çi zû şîreta seydayê xwe ji bîr kir ê dibê ka yanî li qisûra min nemêzêne dibê şîretekê li min ke wî dişênê dewletekê dibê here li wê dê xizmetê bike heta ku tu werê yanî ev qisûra te efû bibê. Edî gelî misilmana ev der cihê Resûlê Xuda na meqamê Pêxember aleyhî selatû weselam meqamê Mistefa ye. Gelê misilmana Xuda Azze we Cella me ji şefaeta Pêxember aleyhî selatû weselam mehrûm neke. Xuda Azze we Cella şefaeta Pêxember aleyhî selatû weselam bike nesîbê me. Ev der paqij kirin me got em êdî çikî me Xweda alîkî. Xuda Azze we Celle di Quranê de dibêje, Înnallahe we melaîketehu yusallûne alen-nebî ya eyyuhellezîne amenû sallû aleyhî we sellîmû teslîma. Dibê Xuda û pêxemberê Xuda û melaîketê Xuda selata li ser pêxember din, gelî însanê ku we îman aniya, hûn jî selat û selama li ser pêxemberê Xuda bidin. Em jî em ê selat û selama ser pêxember aleyhî selat we selam bidin. Es-selatu we-selam aleyke ya Resûlallah. Es-selatu we-selam aleyke ya Hebîballah. Es-selatu we-selam aleyke ya Nebîyallah. Selat û selam li ser Hebîbê Xuda bin. Selat û selam li ser pêxemberê rehmetê bin, selat û selam li ser pêxemberê ummetê bin. Ya Rabbî tu bi qedrê hebîbê xwe kê, tu bi qedrê pêxemberê xwe kê, tu bi qedrê resûlê xwe kê, tu bi qedrê pêxemberê ins û cina bikê, tu bi qedrê pêxemberê axir zeman bikê, tu bi qedrê Muhammed Mistefa bikê. Tu di dinyayê de jî qenciyê bidê me, tu di axiretê de jî qenciyê bidê me, me ji ezabê êgir muhafaza bikê. Ya Rabbî tu me û zuriyeta me bigerênê ji wanê ku limêj dikin û li ser limêja xwe dewam dikin. Ya Rabbî tu duayê me qebûl bikê. Ya Rabbî tu me û dêwbavê me û temamê misilmana efû bikê roja qiyametê. Ya Rabbî tu ilmê me zêde bikê. Ya Rabbî tu rizqikî helalî fereh bikê nesîbê me û zuriyeta me û aîla me. Ya Rabbî tu ehlê me, malê me, memleketê me ji temamê afat û nexweşî û bela muhafaza bikê. La îlahe îlla ente subhaneke înnî kuntu mîne'z-zalimîn Ya Rabbî tu nînin tu îlah ji xeynî te pê ve, tu ji temamê kêmayiya paqijî me zulm nefsa xwe kiriya. Ya Rabbî tu bi qedrê temamê pêxemberê xwe bikê, tu şîfa xêrê ji temamê nexweşê misilmane re bişênê. Ozelikla ji nexweşê ehlê me re, eqrebayê me re tu bişênî. Ya Rabbî çiqa însanê ku hîviya dua ji me kirina tu duayê wa qebûl bikê li ba rewda pêxemberê te, li qarşê rewda pêxemberê te em ji te zarzarê dikin. Çiqa misilmanê ku hîviya dua ji me kirina tu duayê wa qebûl bikê, tu dîn û dinya wa tev de xweş bikê. Tu di dinyayê de jî qenciyê bidê wa, di axiretê de jî qenciyê bidê wa, tu wa ji ezabê êgir muhafaze bikê û ya Rabbî tu di dinyayê de jî qenciyê bidê me, di axiretê de jî qenciyê bidê me, me jî ji ezabê agir muhafaze bikê. Ya Rabbî çiqa duayê xêrê ku pêxemberê te ji te xwestina em ji wa ji te dixwazin ya Rabbî tu duayê me qebûl bikê. Çiqa tiştê ku pêxember aleyhî selatu weselam hifza xwe jê kirî, Em jî hifza xwe jê dikin, ya Rebî tu hifza me ji nebaşiyê bikî. Ya Rebî tu sihet û selametiyê bidê me, ya Rebî tu ewladê me salih bikî, tewfîqa zarokê me û xuh û birayê me bidê, ya Rebî tu dîn û dinya ehlê me xweş bikî. Ya Rebî tu rizqê helal î fereh bikî nesîbê me, ilmekî menfîetlî bikî nesîbê me. Ya Rebî bê çawa te xulqiyeta me xweşik çêkiriye te exlaqê me jî xweş bikî. Ya Rebî tu mezinê misilmana salih bikî, tu mezinê misilmana bigerênê ku ji misilmana re baş bin û di emrê Xuda de bin. Ya Rebî tu yekîtiya misilmana çêkî, tu misilmana ezîz bikî, tu misilmana bi şeref bikî, tu siqintiyê ser misilmana rakî. Tu cemaeta kufrê bela bikê, tu quweta kufrê bişkênî. Careke di ya Rebî em dibêjin, te ehlê me, malê me, memleketê me ji temamê afat û nexweşî û bela muhafaze bikê. Ya Rebî tu duayê me qebûl bikê. Ya Rebî tu me negerênê ji wanê ku bêhîvî dibin. Ya Rebî çiqa duayê me û misilmana ku kirin tu duayê wa qebûl bikê. Amîn Welhemdulîllahî Rebbil Alemîn Wesselatu wesselamu ala Resulîna Muhammedinil Emîn we ala alîhî we eshabîhî ecmeîn. Ya Rebî tu qebûl bikê xeberdana ma dawî hemd ji Rebbê alemê re bin.